Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ê temaşevanên hêja şiva bi xêr be. Rabbê alemê rojiyê we girtî, taat û îbadetê we kirî qebûl bike înşallah. Rabbê alemê bi xatirê vê moha mibarek gunhê we û me teva efû bike înşallah. Sihet û afiyet û bereketê bixe malê we û malê me înşallah. Rabbê alemê ji nexweşê we re, ji nexweşê me re şîfa xêrê bişîne înşallah. Qey temaşevanên hêja malûm e Qur'ana Kerîm hukmê wê heta roja qiyametê ye. Ne ji bo zemanekî, ji bo mekanekî, ji bo welatekî, ji bo temamê dinyayê û ji bo temamê însaniyetê Qur'ana Kerîm kîtaba xelasiyê ye. Û ev kîtaba hanekê heta roja qiyametê Ji ber ku ew hukmê wê derbas bibe yanî hukmê wê nake wê ew ê dewam bike. Ev kîtaba han lazim e yanî karibe temamê dewra de însan hewceyiya wa bi çi hebe bide wanekî. Ka bêjenin eva 1400 û çiqas sal e. Ev Qur'ana hanekê di nava me de ye û temamê Mislimana Cewabê pirsê xwe jê derdixin. Rabbê Alemê di Qur'ana Kerîm de gotiye, gotiye ziwa û hişk. Ziwa û hişk çi tê de hen? Yani çi tiştê hey ê şil û ê ziwa yanî çi hebe di Qur'anê de heye. Yani weke bêje tiştê ku hûn dixwazin tev Qur'anê de heye. Rojekî seydayek vê dibêje dibê her tişt Quranê de heye. Wisa gundikî saf e wisa. Dibê seyda me her tişt heye, dibê her tişt heye. Dibê mesela vêga di çiwalek genim de çiqas arvan heye. Quran wê jî dibêjê? Dibê erê dibêje. Dibê bi xêra xwe dikarî ji me re şanî bidê, şanî min bidê ji kîjan ayetê derbas dibê. Dibê ka were. Destê wî digirê dibê aş. Ji aşvan dipirsê dibê di çiwalek genim de çiqas arvan derdikevê? Dibê evqas. Berê xwe dide zilam dibê Quran dibêje evqas arvan e. Dibê Seyda min ji te re got Quranê ji min re nîşan bide. Dibê Quran dibêje eyşê wî bidine ehlê wî nakî. Min jî min çû ji ehlê wî pirsî, ehlê wî cewaba min da. Êdî di Quranê de her tişt heye. Lê belê Quran tedî yanî bi gotin nekin gelek tişta dibêje. Gelek tişta elhamdulillah alimê me Xwedê ji wan kê razî be ev gotinê Quranê ji me re tefsîr kirine. Ji te re bêjim çi hewceyiya me bi çi heye tev ji me re ji wê Quranê derxistine. Tedî carna hev însan hene çin li xizna digerin xizna. Di binê erdê wisa xizne, xiznê zêr, zêra falan hene. Tu dît însan got çi ser erdê tu dimeyzêne çi çi xuya nakê. Lê belê hinek aletê wan hene got bi wan aleta didine ser te dît got ew ê aletê got va di vir de û çend metra de eva zêr heye ev heye filan. Êdî alimê me jî weke wan însanê got zêr û zîva digerin weke wan însanê got xizna digerin weke wan însanan e. Zanin di Quranê de di kur de çi heye. Îdî ayeteke Quranê heye gelê temaşevanê heye Sûreyê Beqere ayeta 187 a. Rabbê Alemê di derheqê dûrê huzura we mêr û jina de ji bo wan wiha dibêje. Dibê hunne lîbasun lekum we entum lîbasun lehun. Dibê Za kufletê we, maliyê we ji we re weke cilan e û hûn jî ji wan re weke cilan e. Yanî munasebeta navbera mêr û jina Rabbê Alemê teşbîha wê dike bi cilê li ser însanan. Belkî dema ku însan vê mîsala han dibîne ji însana re belkî wisa besît werin wisa sivik were ya xwe Rabbê Alemê çima gote weke cila çi eleqa wê heye? Lê belê Rebbê Alemê vê mîsalê çend tiştan ji me re dibêje. Yanî çawa minasebeta jin û mêra weke cil e. Cil tiştê ku herî nêzî bedena mirova ye cil e. Yanî dibêje ey mêr û jin birû huzura we divê hûn ewqas nêzî hev in. Yanî di navbera we de tiştek tune. Malûm e cil bedena însan be. Kam êjin navbera we de tiştek tune. Jin û mêr ewqas nêzî hev in. Ya di duwa cil ciyê eybê mirova digire. Ciyê eybê mirova. Mesela eger cil tune bin haşa ew ê eybê mirova derkevine derve. Yanî jin û mêr eybê hevdu diveşêrin. Tirî carna hinek însan hene, hinek eybê wan hene kes pê nizane. Zarokê wa jinê wa pê zanin Lê belê, lê belê em bêjin kes pê ne. Çima? Ji ber ku pîrek eybê zilamê xwe diveşêre, zilam jî eybê em bêjin pîreka xwe diveşêre. Ya sisiya malûm e lazim e jin û mêr munasibê hev bin. Munasibê hev bin. Çawa? Yanî eger cil Malûm e ji însana re teng be însan pê aciz dibe, eger li însana fire be însan dîsa pê aciz dibe. Yani lazim e hûn hunkufê hevdû bin. Hûn weke yanî ahlaqê we, ilmê we, em bêjin tev hevdû bigire. Eger ne wisa be çê nabe. Îdî ji bo vê yekê Qur'ana Kerîm ka bêjin bi mîsalekî çend tişt me re got. Ev uslûba Qur'anê ye. Yanî Qur'an Kelîmekî dibêje lê belê bi wênakê bi hezara mane hene. Bi hezara mane. Quran kitabeke wiha ye. Ji bo vê yekê ye eva ev qas sal derbas bûn em hê jî hukmê xwe ji Quranê derdixin. Yanî di tarîxê de we ti carî we nebihîstiye û nabihîsin jî. Got em bêjin alim derkevin bêjin ey mislimana wele va Ev Quran êdî cewaba sualê me, pirsê me nade. Ji xwe re li qanûna dî bigerin. Herin em bêjin hiqûqa xwe ya medenî ji Îswîsre bistên. Herin hiqûqa xwe ya ceza ji Îtalya bistên. Herin nizam vêya ji falan dewletê bistînin. Yanî li ba me Ez ji te re bêjim cewaba vê pirsa we tune ye. Ti carî alimê me ev negotine. Belkî me çi gotiye pirsiye alimê me cewaba me dane. Ka bala xwe bidin ser vê gotina min bifikirin. Heta îro we dîtiye ku alimê me em bêjin cigîdosa em bêjin aseyê mane. Li Rûsyayê ev ji we re bêjine çar. Çar mana qiralê Rûs. Tu çi bêjî sultan, qral, Rûs, Rûs jî dibêjin çar. Çarekî Rûsyayê beriya vê bi çiqas sal dibêje ji evan hiqûqçiyê xwe re falan dibêje qanûnkî wiha çêbikin got ti carî ti carî yani hewceyiya me bi qanûnkî nû nemîne. Yani tiştê ku hê nebûye jî serê xwe de bifikirin di pêş de ew ê çi bibe vêga bibînin yani weke bêje gora wê rakê qanûnkî dixin. Dibê ev însan em bêjin ev avukatê wanakê û işte bêjin hiqûqçiyê wanakê falan qanûnkî dinivîsênin piştî du sala ew qanûn têra wanakê nake. Lazim e biguherin. Kam bêjin vêga Li gerek li welatê me, gerek li van dewletê dî meyzênin. Yanî beriya beriya çend sala jî qanûnê wî zemanî vêga ne weke hev. Vêga ne weke. Mesela berê berê em bêjin yanî gerek çî ji qedexe bûn. Yanî însan nikaribû tişta mesela îro guheriye. Ji ber çi? Wan jî fêm kiriye ku ev qanûn qanûnkî şaş e. Îdî Quran Di her dewr û zemanî de têra însana kiriye ew ê ew ê bike jî. Û heta roja qiyametê ew ê Quran bersiva cewaba pirsê însana ew ê bide cewaba pirsê wan kê ew ê bide. Elhemdulîllah. Îdî Quran derheqê jin û mêra de munasebeta wan de mîsaleke wiha mînakeke wiha tîne. Malûm e gelê temaşevan hêja Huzûra. Dinyayê ya însana ku jin û mêr neqeba wan xweş be. Nava wan xweş be. Ev xweşiya dinyayê. Te dî zemanê ku bavê me Adem aleyhîsselam Rabbê alemê wî xulq dike davêje cennetê û malûm e cennet e. Temamê texlîtê teama hene. Tiştê bixwazê heye. Lê belê Adem aleyhîsselam bi tenê li cennetê aciz dibe. Cennetê aciz dibe. İnsan bêje çawa li cennetê aciz dibe? Aciz dibe. Rabbê alemê ji bo xatirê sebra wî were diya me Hewa xulq dike. Îdî eger yanî yanî însan em bêjin jin û mêr ne bi hev re bin cennet jî li însanan teng dibe. Dev ji dinyayê berd. Êdî Rabbê alemê bi vî şeklî yanî ji bo xatirê ku unsiyetê bi hevdu bikin peyda bibe neqebena neqebeyna wan e kê de Rabbê alemê yanî em bêjin navbera jin û mêr de wisa zewac û nîkah emrê wê kiriye ji bo xatirê ku em bêjin li dinyayê huzûr û xweşiya wan e ke çêbibe. Tedî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam jî di gelek hedîsa de jî gotiye, gotiye di dinya bi serê xwe nîmetek e. Yanî ciyê ku însan jê tişta îstîfade dibîne, feyda feyda wê dibîne. Lê belê di dinyayê de herî nîmeta bi xêr pîrekeke salih e, zewceke salih. Tabî ji bo zilama çawa Pîreka salih ji bo pîreka jî zilamê salih. Dîsa gotiye Pêxemberê me aleyhîsselam ji pîrekeke salih zehftir em bêjin dinyayê de tiştekî bi qîmet tune ye. Însanê ku bi pîrekeke salih re bizewice nîvê dînê xwe xilas dike. Û dîsa gotiye Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam Di mumina de însan însanê ku herî îmana wî kamil yek ji wan kî ye? Ew însanê ku ahlaqê wî xweş be û ji pîrekê xwe re ji kufretê xwe re jî bi xêr be. Belê baş e çima jin û mêr li hev nakin? Ev qas pirsgirêk, mesele, ev berdan, ev telaq ji bo çi ne? Çi ye yanî? Ev çi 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 nadin nastînin? Yanî malûm e xisûsen di vê dema paşî de ku ev berdan zehf zêde bûye. Înan bikin tirî carina ji ber ku em yanî ev îşê me ye. Em diçin carina dimeycenin mehekî de mehekî de. Meyce jin û mêr hevdu hevdu diberdin çend meha de. Ya xirabtir Xwedî kom û kuflet in, xwedî zarok in, hevdu diberdin. Û tu dimeyzînî ji bo çi? Yani ev pirsgirêk, ev mesele ji bo çi ye? Ez dêra xwe dimê de mesela navbera jin û mêra de. Mesela em bêjin dûrî huzura be, dûrî huzura be. Eger tiştekî zehf neqenc be, bênamûsîk be, yan jî heysiyet dînê mirovan de ku însan tiştekî qebûl neke, hebe. Rabbê alemê telaq helal kiriye, berdan helal kiriye. Ez vê jî bêjim, cara hinek birayê me hene, Xwedê ji me wa teva razî be, em bêjin meseleyeke zehf muhîm e. Li hev nakin ya. Va çi qas li hev nakin û zanin ku ehlaqê we hev nagire jî. Her rol hev dixin, ya dibê eyb e, şerm e. Ev neke zulm e. Ev zulm e. Eger ku li hev nekin, Ne heyata wa ew bikin ne ya zarokê wan ekî. Eger hev nekin bi zorê ev îş çênabe. Lê eger mesele biçûk be, di her malî de însan mesele çêdibin, însan carna diqehere, carna em bêjin xeberdanê de wî dipekin, dibe meselê wisa be, misoger gereke însan navbera wan ekê silhê bike. Wa li hevdu bîne, însan bêje şeytan dikeve nava însana de. Lê belê gotina ku ez dibêjim evan însanê ku bi şev û roj şer dikin. Bi şev û roj îşê we îş û karê we şer in. Îş û karê we şer in. Wê pêrê li vê dirê jin û mêrekê hevdu berdan zarokê we mezin bûn, xort bûn. Ewa jî diya xwe û bavê xwe re got got dayê baba eva em hatine vî emrê xwe hê rojekî me li mala xwe me xweşî nedîtiye. Bes êdî hevdu berdin. Zarokê we jî we gotin. Heta wî zemanî jî aqrebayê we, xwedî we eyb e, şerm e, erê eyb e, şerm e, ê ev qas zulm, ev neke jî zulm e. Ev neke zulm e. En Rabbê alemê ev neke helalî helal kiriye, berê heqê ser nasîbê xwe here. Lê berê dema ku însan mesela meselena biçûk bin ku çareseriya wê hebe, hel hela wê hebe însan hal bike ev xêreke zehf mezin e. Hedîsa de hatiye gotin Pêxemberê me aleyhisselam Dibe şeytan dema eskerê xwe dişîne nava bajar gund dibe herekî wezîfekî dewana kê îşte êvarê tên dika we çi kiriye. Yek dola min îşte araq pêkî daye xwe nêk bidin falan falan falan. Yek tê dibe we îro min jin û mêrek min ji hev du da berdan. Dibe şeytan ji cihê xwe diradibe çepê çavê wî maç dike dibe ha aferim ji te re ê xizmeta mezin go îro kiriye tî. Yani ew qas kêfa wî naketî. Ji bo vê yekê yanî eger ku em bêjin yanî meseleke ne muhîm be însan navbera wan kê bibîne. Êdî baş e çima yanî ev mesele çi çêdibin? Ji bo çi yanî ev qas mesele çêdibin? Malûm e ji xwe însanê ku ji Xwedê bitirse, îmana wî hebe, îmaneke kamil hebe, ew jin be jî Zane zane qîmetê zewacê mêr be jî zane qîmetê zewacê. Ji ber ku Quran behsa vê dike, hedîs behsa vê dikin. Kemên Pêxemberê me aleyhîsselam dibêje çi? Dibê eger însanek gepek nan bixe dûrî huzura we devê kifleta xwe de, maliyê xwe de, dibê ew jê re sedeqeyek e. Tamam. Dibêje ew çi hermeteke qenc e ku Dema ku zilamê wê lê dimeyzêne kêfa wê tê. Em bêjin eger însanekî misliman çi mêr çi jin van hedîsa bizanibe di heyatê de em bêjin yanî wisa tadeyê pîreka xwe dike ya jî zilam li hemberê zilamê pîrek li hemberê zilamê xwe bêedebiya dike. Ev ya xusûsiyeta ewil ji xwe ji zeafiyeta îmanê tê. Ya di duwa Dema ku xisûsen di vê zemanê de ez dema ez bala xwe dimê de zewacê hê serê ewil de em êş xira dikin. Serê ewil de. Mesela dema ku çina carna em çin mehra falan wellahî ez şaş dimînim. Ez heyret may û ecêb may dimînim. Bi kîloya zêra xwe dikim, kîloya. Metreyê zincîra ji vir heta kûtirê. Zan bi çi. Ya ku hebe bere bikirin. Lê ez bala xwe dimê tune ye. Tune ye. Û malûm e xort jî dilketiye qîzkê de. Yanî xeberdanek heye dibe çavê eşqê kor e. Dibe îlla ew. Îlla ew. Ez rojekî ez cîkî mela bûm. Gundekî nêzîkî me hebû. Yekî birakî me xortekî were mehra min bibire. Ez şî me mehra wî nakê. Me mehra wî birî. Î ev xortê hanekî rebano zehf feqîr bû. Îşê karê wî tim gundî bû. Îca qîzkê bana bavê qîzkê. Çi xwestin gotiye erê. Çi xwestin gotiye erê. Paşî dawet kirin, dawet xilas bû. Her tiştî bi deng kiriye. Deyndar hatin malê xwe bixwazin, perê xwe bixwazin. Kurk ji îş û karê wî tune ye. Psîkolojiya wî xirab bû. Aciz bû, her roj bi têne wan ket, huzura mala wî nema. Paşî xwe daleqand. Xwe întîhar kir. Ez şahid bûm yanî. Me çi fêm kir? Me çi fêm kir? Dema ku yek hate mala we, qîzê we xwestin, ji wan re bêjin qeweta we çi digihîje? Zêdeyî qeweta wan neke, li ser wan nekin. Rebbê alemê bi xwe zêdeyî qeweta însana bar li wan neke nake. Hûn çima dikin? Ji bo çi? Ji bo çi? Hûn çima riya zewacê dikirin? Hûn çima zehmet dikin? Û serdemê vê nake genc nikarin bizewicin û dûrî huzura we çine tiştê heramî dikin. Ev êgo bibe sebebê vê nake ew jî şirîkê wê gunehî ye. Avêga û dimeycenin ji bo daweta mêr diçin ji banka bi faîza kredî distînin. Ew faîzê we qat qat zêde dibin û nikarin bidin û dimeycenin her roj mala we şer e, bêhuzûrî ye. Însanek hiş qîza xwe bike vê nagê nake. Hûn jî alîkariya. Zavayê xwe bikin. Ew jî kurê we ye. Tevî malûm e li gor mezhebê Şafiî tevî malûm e destmêj ji însanê xerîb dişke lê belê dema ku zewac çêbû zilam destmêja wî ji bûka wî naşke, bûk jî ji xezûrîrekê naşke, em bêjin xesû destmêja wî ji zavê wî naşke. Ji ber çi? Ji ber ku kurê wî nake ye. Ew jî weke wek va zarokê wî dîye. Ê însan gerek tehdeyê li kurê xwe neke. Û paşî piştî zewacê ji bo xatirê ku ew xweşiya me, ew lezeta me dewam bike em vê nake em bikin. Em dilê hevdu nehêlin ser malê dinyayê. Bere huzûr hebe, huzûr ku hebe tune, malê dinyayê tune be çiçek nabe. Lê belê eger mal hebe, huzûr tune be pênc pere nake. Pênc pere nake. Ji xwe însanê ku Tu li huzura we şeref û heysiyeta wî nake hebe. Însanê mu'min şeref û heysiyeta wî heye. Ew nake kufletê xwe mexdûr nake. Ew ji xwe re tiştekî bikire yanî. Naçe em ew nakin. Ji xwe însanê wisa qîzê xwe nedine wanakî. Însana ku şeref û heysiyeta we tire be tu li huzura we qîzê xwe nedine wanakî. Ê ku hate mala we ser cilka we însanekî xwe bi şeref û heysiyet be Ew nake jî tiştê ji qeweta wî destî nake were ew ji xwe bikire. Ew jî ew jî xwe di nav xwe xêrê xwe xwe piçûk nake. Pîreka xwe piçûk nake. Nake yanî. Êdî ji bo vê yekê yanî ew ew hêviyê bilind ku mezin em ji hevdu dikin va tiştê em bêjin zêde em dixwazin ev îş dibe sebebê ku Yanî bêhuzûrî bikeve nava ji te dibêjim mala me mala zarokê me de. Ha perê wî nakê heye. Bere bixwaz bixwaz. A Rabbê alemê tu sînor ji vir re nedaniye yanî. Tu sînor nedaniye. Eger ku hebe. Lê eger tu nebe çima tu tehdeyê li va însanan dikî? Ji bo çi tu riya tu riya helal tu digirî tu berê însanan didî riya heram? Kamê kamê ez çi kesê bêjim? Tiştekî belkî wisa ji we re xerîb were. Yanî gereke însanê misliman çawa ji kurê xwe re qîzeke salih digere, ji qîzê xwe re jî zavekî salih bike. Gereke misliman wisa bikin. Gereke misliman wisa bikin. Zavekî salih dît, gerek ew jî qîza xwe bidît. Yanî însanê salih bigere. Ji bo vê yekê yanî lazim e van van mal û pertalê zêde Van mehrê zêde em însana em nexine bin em bêjin tehdeyî, em tehdeyî li wanekê nekin, em riya zewacê em fere bikin. Wellahî însanê ku ji bo zewacê riya zewacê fere bike Rebbê alemê ew ê îş û karê wînakê jî fere bike riya qenciyê ew ê li berê veke. Ji bo vê yekê ez gelê temaşevan hêja yanî Însanê ku hatine ser cilka we. Eger însanê însanê ku hat însanekî salih be, însanekî misliman be, temîz be, paqij be, ev ji we re bes e. Yanî xisûsen di vî zemanî de yek tê mala me, em bêjin tê qîza qîza qîzê me dixwaze, em bi çi îşî dikî? Ferz kir. Elbette însan ew ê karker be îşekî bike yanî. Dema ku mesela bêjin meslekekî bêje yeke ku mesela bêjin taxtorek, muhendisek, tiştek falan. Em pirsa dua em nakin. Ya dibêjin ev însan mêj nake falan nake şû nake. Dibe bike ev Ya însanê bike kufç. Eger ku ev însan neke tu pê mesûl î. Pêşî bipirse ev însan mêja xwe dike, dîndariya wî çawa ye, ji Xwedê re diselih e. Însanê ku ji Rebbê xwe re neselih e, ji qîza te re jî naselih e. Însanê ku ji Rebbê xwe re neselih e. Ê temaşevan hêja em ê navberekê bidin te înşallah piştî navberê dîsa em ê mijara xwe bidomîn. Ê temaşevan hêja piştî navberê dîsa em hev re ne. Me ji we re behsa huzûrsiziya di navbera jin û mêra de ji bo çi ye? Çima ev qas însan dev ji hevdu diberdin, berdan çêdibin, ji bo çi? Me got ya ewil me got ji ber ku dema ku hê serê zewacê de em şaşiyê em dikin. Ya diduwa di zewacê de Meseleyê ku çêdibin piranî jî sebeba kevinakê jî ev e, ji ber ku jin û mêr çavê wan li derve ye, yani însanê dîn e, li malê wan, serweta wan e kê. Malûm e Rabbê alemê her însanekî jê re rizqek tayîn kiriye. Rizq destê Xwedê de ye. Ne destê me de. Însanê ku çiqas zêde bişixule rizqî û neke zêde naba. Tu dişixulî ew ew neke sebeb e. Lê belê ê ku rizq dide Rabbê alemê ye. Dibêjin ferz dikim îro em diçine ji xwe re fêkî dikirin, sêvekê em dikirin ya çiçekê em dikirin. Ê ku wê dide me ne tikandarî ye. Qey tikandarî ew sêv çêkiriye. Ey çêkirê Rabbê alemê ye, ji wê erdê wî derxistiye, ji wê dendika piçûk ew sêv wî derxistiye. Ê rezaqê me ew e. Yani riziq ne li gor qeweta mirova ye. Hemen cara win meyzênin serê darekî hêrînek heye, di nav hêrînê de em bêjin çûkek heye, çêliya çûkê heye. Diya wê diçe nava bajêr digere, xwarina wê têne dixe devê wê de. Eger riziq li gor qewetê bûna, lazim bûbûna ew ew çêlik li wê derê miribûna. Nikare bifire, nikare şekil bike. Em bêjin ev kurm hene kurmê sêvan ê fêkî. Ew kurm ne destê wa heye ne lingê wa heye. Lazim e di cîkî wisa de bin ku hema devê xwe vekin û xwarina bikeve devê wan kê de. Rabbê alem wan kê xiste cîkî wisa. Nava sêvê de, nava fêkî de devê xwe vedikin û rizqê wan dikeve devê wan kê de. Em bêjin di meyzênê subhanallah Di kaînatê de mexlûqatê ku zeîf in rizqê wan çêtir hêsan e, rehet e ji wan re kêre ku bixwin. Însan carna bi qewet e jî. Ji te re bêjim yanî meclê rizqî û neke Rabbê Alemê ew dayê de. Yanî carna Rabbê Alemê rizq însana distîne, heye distîne. Rokî ez li Batmanê li sûkê digeriyam, min meyda wisa însanekî wisa weke îzbandûta du metre û belkî. Weka zaroka digirî. Ez jî wisa min meraq kir. Min got min got xêr e tu çima te digirî yanî tişteke be ez alîkarê te bibim yanî tişteke ji te re bikim. Got ev jê berda. Min got min got min zehf meraq kir. Ez jî weke Eliyê xemxwar im. Got însanek wisa derdekî û hebe sebra min nayê. Min got na wela tu min re bêjî ji xazê kêfa min were. Got zanî got em li gund bûn. Gundê me zehf xweş bû ku erdê me hebûn, traxtora me hebû, xanê me malê me hebû. Ku rojek ku esker hate gund, ku yûzbaşî gazî kir ku bere gundî tev werine meydana gund. Tev, zarok û biçûk û gir û hûr, tev werin. Welem tev hatine meydana gund. Ku kes ma? Me got kes nema. Got emrê eskera kir got gund bişewitîn. Got gundê me tev şewitandin. Erdê me, traktora me xwe. Got me raşt çaketê xwe me hatine wê dirê. Tiştekî me tune. Got ez zengîn bûm, dewlemend bûm, tiştekî min serê bêjim ok tune bû. Îca vêga ez têm ji xelkê îş dixwazim, xelk henekê xwe min dike zora min diçe. Rabbê alemê neyne kesî serê înşallah. Kesî serê kesî înşallah. Yanî Rabbê alemê mulk dide jê tisîn. Tu nizanî ew çawa ji te bisîne. Mulk ê wî nakê ye. Carna dide carna disîne jî. Ewan însanê ku tu çav malê wan dikî belkî Rabbê alemê sibê wî malê ji wan bisîne. Tek Qarûn di Quran de Rabbê alem behsa Qarûn dike. Dibe ewqas dolemend bûye. Dibe miftê xiznê wî nakê heywana nikarîbû hilkire. Miftê ne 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 xizna miftê xiznê wî nakê. Dibe dema ku wisa dimeşiya di rê de ez ne şaş bim tefsîra de digot got 300 heb xizmetçî falan pişt bûn xulamê wî nakê. Her yekê jî cilê wan texlît texlît bû. Em bêjin li gor li gor îşê wan hekî. Dibe dema ku wisa di rê de çû xelqê wisa digot xwezî ev mek ji ê me bane falan. Lê Mûsa aleyhîsselam çû ba Qarûn, got Qarûn got ka zikata malê xwe bide. Got ev malê min e ne, ne malê kesekî. Rabû Rabbê alemê wî xiznayê xiste binê erdê de. Ji însanan got got baş e got ev mal ne ê me bû. Îdî mil, mal û milk ê Xwedê ye. Ew dide xelqê. Ne tu distînî ya tu dişixulî lê belê riziq Rabbê alemê dide. Rabbê alemê ji te re ev riziq ev nake ji te re em bêjin ew kiriye. Bi rizqê xwe razî be. Ev nayê manê ku em bêjin em naşixulin. Ne wisa ye. Bişixule eger ku rizqê te hebe ew ê Rabbê alemê bide te. Tune be rizqê te ev e. Yanî tu bi ewka Xwedê tu ne razî yî. Falan keso zilamo mêrko wela falan kes ev kiriye. Çima em nakirin? Ê tune. Tune ji ku bîne? Tune. Na îlle tê bîne. Ew ê ji ku bîne? Henekî aqlê xwe ya vêka em bêjin yani ewka wî nake bellî ye, meaşê wî, pereyê wî bellî ye. Çima tiştê ku nikare te jê dixwazî? Çima dixwazî? Pîrekek li vê dirê heye, wisa behs dikin ez nas nakim wê. Du sala carekî ew kê xwe diguherîne. Eşyayê mala xwe tev vekî. Tabêj dixwazê bere nû bibe bere kevn bibe. Tabêj. Ya mêrê wê nakê perê wê heye jê re dikire. Ê tê jî tê vê jî bixwazî. He? Tê jî ji zilamê xwe tê bixwazî. Ya nikare, nikare çi ye, tune çi ye, însan çima fêm nake ez fehm nakim. Ji bo çi yanî? Rabbê alemê ev dayê de. Razî bibe vê nakê. Eger tu wisa bikî ew ê huzûra mala te hebe. Ê te çû te bi zorê te te pê deyn da kirin. Ew ê bi şev û roj bişixule. Bi şev û roj bişixule. Min yek nas dikir. Bi yekî re zewicî bû, maaşî wê hebû. Lê belê xwestekê pîreka wî xilas nedibûn. Rebeno mecbûr sebt û lehda jî şixulî. Îşê resmî de şixulî, têra pîrekê nedikir. Bi şev jî şixulî. Û nedihate malê û ji te re bêjim nikaribû li mala xwe rûnê, xwestekê pîrekê xilas nedibûn. Salek, du, do, sê zarokê wî çêbûn lê pîrek hê jî dixwaze. Çavê wî têr nabe. Paşî dev jê berda çû. Ka te çi fehm kir? Çi bû? Ka çi bû? Zaroka te li wê dirê, ew ji bo çi? Ji bo vê yekê wisa nîmeta de Pêxemberê me aleyhîsselam dibêje, Dibê di nîmeta de li êl bin xwe re meyzênin. Ka vêga Xwedê ji we razî be, ka meyzênin li Afrîkayê vêga birayên me Xwedê ji we razî bin. Li vê derê dernekê me hene. Xwedê ji we razî bin ev îho Ebrar û Yetîm Elî û çend hemû ser dernekê me ne Xwedê xêra we qebûl ke înşallah. Diçine Afrîkayê li wê derê bîra vedikin bîr. Bîr. Çima bîra vedikin? Av tine ye av. Çamûrê vedixwin çamûr. Heriyê vedixwin. Herî herî. Ew wan bi avê baranê gotên çala çêdikin çala. Ew av li wan çala de ez ji te re bêjim dicive û çin wê heriyê vedixwin. Nan tine bixwin. Hevalekî me çûbû wê de Xwedê jê razî wî behs kir. Got Seyda digot em çûn. Got sal 12 meh di texlît xwarinê we hene. Rojek wisa ke birincê tiştek yan jî kartol e. Sal 12 meh vê dixwin. Tiştekî tine. Ku em çûne wê dirê gund, ku min lingê wan meyzan tev pêxwas û wan jî şekalê me dimeyzan. Ji ber ku şekal tine li ba wan neke. Pêxwas dikirin. Pêxwas dikirin. Li wê dirê digo yekî li gundekî feqîk hebû ji bo xatirê îslamiyetê ji xwe re hîn bike, bi re bibe gundê xwe jî bê mala. Digot 15 kîlometre bi bisiklêtê diçû. 15 kîlometre. Û her cara ku diçû jî kevirek du kevir bi xwe re ji wir dianî ji bo xatirê ku li gundê xwe mizgeftê jî kir. Kevir tine bûn ku çêkin. Ji wê dirê cana birayê me çin dibê Xwedê ji we razî be ji me re Qur'ana bişîne. Qur'an, Qur'an ke bêje Qur'anê me hene em bi qedrê wan neke em nizanin. Êdî Em di nîmeta de em êl bin xwe re meyzênin. Em êl bin xwe re meyzênin. Ka meyzênin îro elhamdulillah em ka meyzêne vê de ka meyzêne yekî me ku nexweş keve nexweşxanê me hene, dixtorê me hene elhamdulillah şik ji Xwedê re. Îro vêga tu bi meyzênê hinek bav hene zarokê wan li ber çavê wan dimirin textorek tune ku bine textor. Yani insan gerek va bifikire va nimetê digot ser me kir Rabbi alem hemd ji te re ya Rab hemd ji te re ya Rab em em şikirkirina van nimetê de em aciz in em aciz in ya Rabbi bi şev û em hemd bikin em serê xwe ji secdeyê nerakin ya Rabbi em nikarin hemdê van nimetê de em bikin ya Rabbi ji Xwedê ve guneh ye pey van tişta em berdin em li huzûra mala xwe bigerin malê dinyayê ev luks û ev ew Ji te re bêjim em deyva berdin. Ha eger hebe ser çava. Ku hebe bixwazin ji mêrê xwe bere ji te re çi dikare bere bikire. Ya di dû jî nebin êgo va êgo hene jî. Nebin em ê wisa nexine çavê xelqê de wisa. Nexine çavê bin mala xwe de bixwin. Ya normal halê te xweş e çi xwe re erebekê dikirî bikire. Lê belê hinek însan hene wisa ji xel dixin nava çavê xelqê de. Yanî wisa însana tahrîk dikin, pêşî nekin. Bizanibin Rebbê alemê carna wisa şeqamekî lekî dixe feleka însana şaş dibin. Tê seydakî me hebû dûrê xwe got lîkayekê li pişta stûyekî dixe. Tamam? İnsan qederê va nîmeta bizanibe. Ev nîmetê Rabbê alemê got dane me em şikriya wanakê bikin. Em şikriya wanakê bikin. Îdî em nexine çavê xelqê de. Xisûsen lazim e ewan însan xisûsen mesela gelek însanê dolemend hene. Aqrebayê wan hene. Em bêjin zikatê xwe bidin, xêr û xêrata wanakê bikin. Da ku ew jî çav neberdine malê we. Îca em wisa nakin. Ê ku hebe yanî carna feqîr ne aqrebayê we têne malê we dibê gelo ji bo çi hatî? Hat li te pirse. Wellahî yanî evan gelek însanê dolemend ez nas dikim aqrebayê wan eke ji tirsa newêre herin malê wan eke. Got çi ne malê we dibê her hal de ji bo çiçekî hatiye vedir. Ya aqrebayê te hema hat çi? Aqreba çiçekî bidî ma tê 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 bimrî. Ma bidiye Rabbê alemê bide te. Qur'anê de Rabbê alemê dibêje dayînê netirsin. Win bidin ez ê bidime we. Netirsin bidin. Bidin ya. Wellahî bidin Xwedê bide we. Hevalkî me Xwedê jê razî be. Dibê dibê digot zehf halê wî jî xweş bû. Digot ez çiqas didim Xwedê dide min. Ez çiqas didim Xwedê dide min. Got Xwedê sankî sankî wiha ji min re dibêje. Dibê tu nikarî bi min re pêşbaziyê bikî yarişê bikî. Ez ê ji te zehftir bidim û ez çiqas didim Rebê Alemê didim. Tecrûbe bikin ji bo Xwedê bidin, Xwedê ew ê bide we netirsin. Bidin. Îdî xisûsen evan xweyê me, diyê me berevê nakê nekin. Çîştê zêdeyî qeweta zilamê wanakê bere ji wanakê nexwazin. Ev nake dibe sebebê huzûrsûziya mala însana. Çavê xwe neberdin malê xelqê. Rabbê alemê daye wan ke ev daye te. Ev daye te. Ya didu em vê em vê ji bîr dikin. Mirin heye ev mal û pertal ew ê li vir bimînin. Ka bifikirin eva însanê dolemend çi bi xwe re birine? Çiçek xwe re nebirine. Ev mal dinyayê dimîne. Bi ser malê dinyayê em rabin em dilê hevdu em nehêlin. Û çiçê zêdeyê qeweta me jî em ji kesekî em nexwazin. Meseleke dî jî ku dibe sebebê nexweşiya navbera jin û mêra de ev e suîzan. Suîzan. Yanî carna zilam ji pîrekê xwe şubhe dibin û ser bêjim pîrek ji zilamê xwe şubhe dibin. Dilê nav me dibêjin bê dilê wa pîs. Hinek zilam em ez nas dikim wisa. Yanî ku ji mal derdikevin derî li ser pîrekê xwe mifte dikin ya. Derî. Ji te re bêjim telefonekî ji pîreka xwe re nakire. Çima zanî? Ji bo xatir ku çi wextî ku were malê zilamekê li malê kirika heta êvarê nobetayê bikire serê weke eskerekî li benda pêrek bike. Ya tamam însan guhdarê mala xwe belkî îşek hebe, şoleke bi here îşekî yûnekê hebe, tiştekî bikire ya jî ew Heta êvarê ji bo xatirê ku yanî ji mal nederkeve, neçe cîkî wisa ew dike. Ev suîzan e. Suîzan heram e. Zanna neqenc. Rabbê Alemin di Qur'anê de gotiye. Inne ba'da zanni îthmun. Hinek ji zannê guneh e. Vî gunehê em nekin. Dema ku tu wiha bikî huzûra te namîne. Pîrek jî zilamê xwe tê de xisûsen evan birayê me yê ku halê we xweş e hema pîrekê wana kir pey wan. Dibe gelo era ew bizewicin nazewicin. Çawa bikin? Vî şekilî te dît we kontrol dikin û pey we taqîb dikin. Ew dikin tiştê wisa nekin. Însanek ku ji Xwedê netirse li her cî natirse. Ku ji Xwedê bitirse zane ku Xwedê li her cî warê wî dibîne. Ew nêzî herama nabe. Ew nekê bi eleqayê bi îmanê ve heye. Êdî em nebere zilam suîzanê li em bêjin li pîrekê xwe bikin ne pîrek li zilamê xwe bikin. La ji xwe zewac li ser sedaqetê, li ser emniyetê însan ava dike. Lazim e em hevdu emîn bin. Em hevdu emîn bin. Ya li du jî çiştek delîlek destê te de tune ye. Dêga şerîetê de em bêjin got herî şerîetê ez ji te re bêjim ew ê tu ser delîl bixwaze. Tu delîl nexwazî lazim e te cirm bike. Delîla te heye tune. Şahide ez dibêjim Ez bêm qey. Bêm qey çê nabe. Zanne evîş çê nabe. Zanne evîş çê nabe. Yanî ji bo vê yekê yanî bi vê zanînê eger em wisa bikin huzûra mala me namîne. Şeytan jî ew ê alî bike, ew bibe sebebê fîtneke zehf mezin. Zehf mezin. Yanî xisûsen ev ev nuqteke zehf muhîm e. Yanî zan em derheqê hev de em sûî zannê em nekin û xisûsen navbera jin û mêra de. Ev neke dibe sebebê fîtneke mezin. Sebebê fîtneke mezin. Eger delîla me hebe, destê me de delîlek hebe, em şerîetê de em Müslüman in. Peki dema em herine mehkema Îslamê, em herine ba qadî, ew ê qadî ji me delîl bixwaze. Bi rojekî ev qadî şuca heye, qadîkî meşhûr e. Dibê pîrekek diçe balê şikayeta zilamê xwe dike. Dibê zilamê Mûsa ye, wisa ye falan. Û tu delîl jî tune. Şahid ew falan tune û digrî jî pê re. Qadî Şuca dibêje dibê here dibê ez ê bi zilamê te re xeber dikim ez ê meseleyê fêm bikim çi. Dibê dema ku pîrek diçe melayek alimeke dî li ba Qadî Şuca rûniştiye. Dibê wele seyda dibê ez texmîn dikim ev pîrek yani zana min de ev pîrek rast dibêje. Qadî dibêje te çawa fehm kir ev pîrek rast dibêje. Ê bi dema çawa digiriya. Dibêje, dibê girî ne elametê heqlî bûna însana ye. Eger em ji ser girî em hukum bidin, dema ku Yûsuf pêxember eleyhîsselam birayê wî nakê wî xistine bîrê de, êvarê hatine ba bavê xwe, wecaû ebahum îşaen yebkûn. Dibê hatine cem bavê xwe ew jî digiriyan. Digiriyan ku wela ya bû, ku em çûn em leyîstin û ji te re bêjim gur hat û Yûsuf xwar. Mala birê we çi nebe. Bavê ew ka ka delîla we çi ye? Ku eva gumlekê bixwîn. Ku ev çi gurekî bi merhemet e ku hîç gumlek gumlek hîç neqetandiye. Wî şik lê ma wî xwariye. Ne ew lekê nefikirîbûn ku vira xwe tam li hevdu bînin, bi hevdu biadirînin. Ku em nekine delîl e. Êdî delîla me lazim e hebe. Zilamê te neqencî kir, delîl çi ye? Delîl çi ye? Xisûsen jî di vir de di vir de fitnecî zehf in gellaç. Ê ku xeberdana dibûn û tênin. Însanê xayîn. Yanî ew mala xira, însana xira dikin. Em kî ji me re çi got? Kî ji me re çi got? Lazim e em delîlê wan e ki em bibihîzin delîl çi ye? Di her tiştî de delîl lazim e. Ka mecin di mesela zînayê de dûrî huzûra we şerîet çi dixwaze zanî? Dibê çar şahid lazim. Di her tiştî de du şahid, di vir de çar şahid lazim. Û çar şahid jî lazim e wa bibînin ku zînayê dikin. Dûrî huzûra we eger wan tazî di odekî de bibînin, tu nikarî hukum bikî ku ew zînayê kirine. Digel ku ev qas ev wisa wisa em bêjin jidan diye îslam. Çawa tu rabî tu îftira dikî? Ji Xwedê bitirse. Xwedê bitirse. Te dît go yekî ji yekî re gotiye gotiye were îro hewa ewr e. Her hal de baran were. Tu bê rabûye şeqamek lê xistiye. Gotiye xêr e çima te li min xist? Got çima tu min re bêjî werdek? Ya min ji te re negotiye werdek. Got vêka dema ku hewa dibe ewr çi dibe? Baran tê. Pekî dema baran were li erdê çi çêdibe? Got gole avê çêdibin. Pekî di gole avê de çi soba dikin? Kîjan heywan? Werdek. Ê te ji min re gote werdek. Ka çi eleqa wê heye pê ve? Çawa te te fetwa te ji ku derxist? Îro însanê me jî wiha fetwa derdixin. Yanî wisa ji ji ewrê werdekê derdixin. Ev çi ye? Lazim e însan ji bo navbera mêr û jinan kam zanin di îslamê de gotina vira heram e. Însan jin û mêrekî li hevdu bîne alim dibêjin caiz e însan di wir de em bêjin vira bikin. Ez neşaş im hedîs jî heye. Em bêjin di wir de caiz e. Ji bo xatirê çi? Ji bo xatirê vê muessese hanekê û îslam ew qas em bêjin muhîmî dayê de nefelişe. Jin û mêr ji hevdu neqetin. Ew mal xira nebe. Hene însan hene Xwedê me wa teva îslah bike. Hîç wisa ne xema wan e ke ew tenê wisa gotinê xwe ji devê xwe pekandin. Ya gotin ku ji dev pekiya çû beriya wê bifikire. Îmamê Elî dibêje. Dibê hinek însan hene aqilê wan li pêş zimanê wan ye, hinek hene li pêş zimanê wan e. Çawa? Yani hinek însan hene xeber didin pey re difikirin. Tu piştî te xeber da tu bifikirî çi ye? Tamam. Derî ew xeberdar weke tîrekî ye. Dema şikevanê derket êdî ew bera paş vedigere. Ya difikirî çi ye? Hinek însan jî hene difikirin pey re xeber didin. Bi fikra pey re xeber de. Ez vê gotina bêjim xisûsen ji bo pîreka ku hinek însan îftira dabêjin çîştekî însan em bêjin ew ku neke yanî. Û xisûsen jî însan eybê birayê mirova hebin însan veşêre, bistrîne, binixumîne. Pêxemberê me aleyhîsselam dibêje kî xeta û qusûra birayê xwe yê misliman binixumîne xeta ke qusûra kê nakê Rabbê alemê roja qiyametê jî xeta û qusûra kê dinixumîne, setir dike. Em xetayê wan em binixumînin, belkî Rabbê Alemê xetayê me jî binixumîne, bistrîne. Gelê temaşe vanê je. Xisûsen di vê îşê zewacê de. Em ya ewil em zewacê em hêsan bikin, rehet bikin. Evan sênc û bendê pêşiya xorta de ne ku bizewicin. Xisûsen barê zêde. Vî bikire û vî bikire û vî bikire. Ya bêje te çi ji te re lazim e ji xwe re bikire. Mêrik, mêrik ew ji xwe re mala xwe ew ê tiştan bikire ji xwe. Jê re çi lazim e ber ji xwe re bikire. Çima tu barê wî zêde dikî? Ji xwe însanê ku ne wisa be ji xwe qîza xwe nedinê. Însanê baradayî, boş, eware ne serê xwe bêj ne yûnekê bêj. Lê însanê ku xwedî însan be, xwedî aqil be, ew însan ne xwe rezîl dike, ne pîreka xwe re. Xisûsen Di nav me li Kurdistanê nav Kurda de xisûsen ev gotina hinekî li ser me zehf giran e ku ji yek ji me bêje tu şerefa xwe. Ku ji me re bêje em bêjin xwezî gotiba ne ma vî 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 bikire ma ev ev xeberdan ji me re negotibûna. Ev gotin ji me re zehf giran e em çunkî em em miletekî em zehf okê şerefa xwe ne. Yani em em miriyê şerefa xwe ne ku însan şerefa me heysiyeta me bike. Em bê tu şerefa xwe. Tu jî bê tu şerefa xwe. Te çi kirî? Çi ji te re dikarî çi bikirî? Wî ji xwe re bikire. Yani tiştê ku hûn bidine ber çav ev e. Yani ev însanan însanekî Müslüman be, paqij be, îşê xwe karê xwe de be, ne însankî xerab be. Yana ha bere qîzik mehra xwe ji dixwaze bere mehra xwe bixwaze ez wî nabêjim. Tiştê ez dibêjim Yanî barê zêdeyî wanekê wanekê nekin. Yanî mehra xelkê çi ye wînekê wî şekî ji wan re tayîn bikin. Gelê temaşevan li hêja em dîsa hatine dawiya bernameke xwe yê dî. Heta bernamekê dê me hev re bin bimînin di xweşiyê de emanetê xwe dabin em ji bo hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.